چالاکوان جنگ پارێزên Iraqê vê dawiyê kom bûn ji bo paqijkirina beravên robarê Dicle bi mebesta hişyarkirinê ji ber ku hindî wê vediçe robar pîstir dibe. Di helmetekê de xwebexşan bi harîkariya Wezareta Jîngeparêziyê ya Iraqê û UNDP gilêş û plastîkên li ber lêva çemî hatine avêtin paqijkirin. Berpirsê Wezareta Jîngehê ya Iraqê Casim Elfellahî got ev helmete bo berhengarbûna plastîkî û derencamên wê li ser pîzbûna jîngehê ye. بحملة تطوعية لإظهار أهمية مواجهة التلوث ev helmeteke xwebexşe ku giringiya karê dijî pîsbûna plastîk nîşan dide. Her kes dizane ku pîsbûna plastîk yek ji cûreyên herî metirsîdarên pîsbûnê tê dîtin, ji ber ku ew demeke dirêj dibin axê de dimîne û bi sed salan ji hev nakeve û encam dikare bibe sedema pirsgirêkên mezinên tenduristî û jîngehê. Van dawiyan gemar di nav cemî de zêde bûye digel avaro û paşmayên kargehan ku di avêjin navavê. Çalakvanên jîngehparêz dibêjin li bexda zêdetirî 20 cihên avaroyan hene ku xelek paşmaweyên xwe di avêjin navavê û tên ser rûbarî. Îro bi kêmbûna avê û nizimbûna astê robarê Dicle metirsî bo rûniştvanan zêdetir dibe. Ji wan jî çalakvan Ebulhesen Elî dibêje بغداد كانت أحلى. Bexda berê xweştir û ciwantir bû, berê çem hinekî bilindtir bû, av zêde diçû û pîsîtî nebû. Asta avê kêm bûye û avrêj zêde bûye ji ber taqîgehan, kargehan û nexweşxaneyan. Qirêja hemî bajêr û dezgehên giştî tê ser vî çemî. Berê masîgir hebûn, torên xwe davêtin û masî digirtin. Debara jiyana hinekan li ser masîgirtinê bû, lê niha wisa nemaye. Xelk tên ser vî çemî lê bêhna nexweş tê wan. Netewên Yekgirdî got ji eylûna sala borî zêdetirî 62,000 kes li seranserî Iraqê ji ber baredoxên hişkesaliyê di 4 salên borî de koçber bûne. كل محطات الصرف الصحي وكل مخلفات المصانع والمستشفيات. Avrêja van hemî nexweşxane û kargehan tê serçemê Furatê. Vê yekê bandor daye ser saxlemiya welatiyan û nexweşiyên pêst û penceşêrê belav dike. Her wiha bandorê li ser masiyan û zindîwerên cudayên di çem de dike. Ev pirsgirêkeke mezin e ji ber van wêstgehên avrêjê ku hîn sîstemên kevin bi kar tînin û ava pîs rasterast dirijînin nava çem. Karbidestên Iraqê û xelek dibêjin ev egere ji ber bendavên jor in ku ji hêla Tirkiye û Îranê ve xelek birêve diçin û bi xirabî serederiyê digel çavkaniyên avê dikin. Pîzbûneka zêde ya çeman û guhertina keş û hewayî ya ji aliyê mirovan ve hatiye çêkirin bûye sedema kêmbûna baranê. Hêlên Sindî, Dengê Amerîka.